Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro arkê kesin oldar piştî heyva pîroz piştî Remezanê. Ji bo xatirê em nas bikin bê piştî heyva Remezanê bi oxira xwe de diçe çi kar ji kesê oldar tê xwestin û gerek mirov bi çi awayî be û gelek pirsê me yî giranbuhayî rengîn di derbarê mijara me de hene. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me ye. Mêvanê xeleka me Mamoste Ebdilhemîd Hemo, nivîskar û lêkolîner ê olî. Li cem me li stodiyê û em jê re bêjin Mamoste Ebdilhemîd tu bi xêr hatî bernama me, bernama ol û jiyan. Xêra Xwedê li te bê û tu sax bê û Xwedê ji te razî bê û ez kêfxweş im ku ez hatime vê bernameyê û înşaEllahu Teala em ê xwazin ku em tiştekî baş bidine bixine nav destê mirova de û ji bernamca me fêde bikin û tiştekî mufîd ji me bistînin înşaEllahu Teala. Em jî gelekî kêfxweş in mamosteyê giranbuha got di heyva Remezanê de tu çend xeleka tu li me bû mêvan û te dilê beşdara hênik kir bi wa bersivin xwe yî xweşî û rengîn û va îro piştî Remezanê dîse jî tu li me bûye mêvan û zaten Em dîsa jî ji te re bêjin tu bi xêr hatî bernama me. Sax Xwedê ji te razî bê. Belê mamoste wek gotî armanca sereke, hedefa sereke ji heyva Remezanê çi bû an çi ye? Meqseda sereke û armanca sereke ji heyva Remezanê Xwedayê me gotiye di Qur'ana xwe yî pîroz de, Ya eyyuhellezîne amenû, Ê ku behweriyayê bi Rebbilalemîn hatiye û bi Xweda hatiye, gelî ê ku behweriya we bi Xweda hatiye. Ev rojiya ku me ser we nivîsandiye, berê me ser xeyrî we jî nivîsandiye. Ji miletê pêxemberê berê re, Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam kema kutibe alellezîne min qablikum. Ji bo çi ye? Çima ev siye ve ev rojî hatiye? Leallekum tetteqûn. Ji bo win tirsa tirsa Xwedê bixê zikê we de û win Ev rojî bibê ji we re weke mertal, men'a we ji gelek tişta bikê li dinyayê û ji axretê jî men'a we ji êgir bikê. Fe hedefê ew meqseda esas ji rojiyê du tişt hene. Du tiştê serekvan in. Tiştê exrewî heye, ê axretê heye û tiştê dinyayê heye. Ê dinyayê ênu ev rojiya hene wê bê mertal û haciz û hefzata ya rojîkar, hefzata ji guneha wê kê, hefzata ji riya xwe her wê kê, hefzata wê ji gelek nexweşiya û serêşiyaya wê kê, ev li dinyayê. Li axretê ev ro evna dibê mertal ji te re. Mertala ênu nahêlê ku agir nêzîkî te bibê, hefza te jê dikê, berê te di dêr ya xêrê bêkûn deriyê bihiştê ji te re vekirî û tu çûyî bihiştê û tu ketî cinetê de û tu ji êgir xilas bûyî. Ferojî mana wê narojî di di meqsedê wê hene. Meqseda dinyayî wextê ku me got û meqseda uxrewî û rojî leellekum tetteqûn dibê teqwa çi ye? Teqwa xewf tirsa Rabbil Alemîn e. Tirsa Rabbil Alemîn e. Mesela me dibêjin dibe el ê ku ji Xwedê bitirsê jê netirse. Û ê ku ji Xwedê netirsê jê bitirse. Fa rojî dihêlê ku ê rojîkar ji Xwedê bitirsê û Xweda daîmen li bîra wî bê û daîmen li ber çavî wî bê û daîmen wextê ku bişeerê ku ino Xweda di muraqeba wî dike riya rast digirî û tadê li kesî nakî û naçê riya xwar û hefza xwe ji guneha dike û hefza xwe ji eziyeta alemê dike û hefza xwe ji êrgir dike. Em dibêjin ino hedefê esasî di dereca ê reîsî ê mezin ê ê serekvanê ehdafa û meqseda ino etteqwa ya. Maşaallah. Ê baş e ku em teqwayê nas bikin. Tê çi wateyê? Teqwa melayê me yê misilmana gotina teqwayê de serekê wêna Tirsa Rebbil Alemîn e. Tirsa Xweda ye. Dibê el xewfu minel celîl. Tu ji Xwedê bitirsî madem kî ê ku ji Xwedê tirsa tu jê netirsî. Ê ku ji Xwedê tirsa riya wî rast e. Ê ku ji Xwedê tirsa xêra dikî. Ê ku ji Xwedê bitirsî guneha nakî. Qeder el îmkan dûrî guneha dikî, dûrî îzaa xelkê dikî, dûrî tehdî dikî. El xewfu min el celîl wel emel bit tenzîl. Tenzîl Quran e. Ino ewna dimeyzînî ev Xweda di di Qur'ana xwe yî pîroz de çi gotiya ez ê dimetûf. Teleba tişkî ji min kiriya ez ê kim. Men'a min ji tişkî kiriya ez ê jê dûr kevim. Wel emel bi tenzîl. Tiştê ku Xweda di Qur'ana xwe yî pîroz de xwestiya Ez ê dûr de bim. Ji min xwest ez filan tiştî bikim ez ê kim. Ji min xwest ez nekim ez nakim. Werrîda bilqelîl. Rîda bilqelîl êno gerek peheweriyayî bi Xwedê hebê û tiştê ku Xwedê bidê de ew razî bî pê û meyzînî êno ev tiştê ku Xwedê daye min manayê hikmeteke Xwedê pê heye heta ku wilo daye min tama pê re nîna Û naxwaze ku herê bêdiliya emrê Rebbil Alemîn bike, innema yerda bima qesema Allahu lehu. Wel îstidadu li yewmir rehîl. Ev îstida ew şe'riya û ew zanî înnu ez hatima lakin nedo min mana min li vê dî. Mana min li vir nedoma. Ma û mirin dû min de ya û berî min xelk mirina û ecê ez ê mirim. Îzen mana xwe xitê ku ez ê mirim çi ma çi ji min metlûb e? Ji min metlûb e di tişt. Tiştek ewelen ez mirinê ji bîr nekim ya dîtirê ez bişixulim li pişt mirinê. Ez pêşiya xwe ava kim. Pêşiya xwe ava kim. Ê ku hate cem Resûl Pêxember aleyhî selat got ya Resûla kî ye ew ê bi aqil û ew ê zana û ew ê dînemîr kî ya? Got ew na ê ku Ekseruhum zikren lilmewt we ekseruhum isti'daden lilmewt. Daîmen mirin bîra wî ya û daîmen hazir a. Êno mumkin a fî eyî weqt çax mirin bî. Felîzalik daîmen mirin bîra wî ya û daîmen di isti'dada mirinê de ya. Madem kî wextê di isti'dada mirinê de wê çi kî? Dibê neqeba xwe û xelkê xweş dikî. Neqeba xwe Rebbê xwe xweş dikê, dinya xwe di riya rast de dibiwêrê û di emelê ya pêşiya xwe jî ava dikê. Nahêlê ku ku tiştê xiraber pêşiyayî bin. Weke ku ku Ebû Hazim el-A'raş, A'rac alimekî ji ulemayê me misilman e bû, Silêman ibn Ebdilmelek ê xelîfê Umewî lê jê pirsî goya Eba Hazim, ma lena nekrahil mewt? Çima ji mirinê aciz in û em jê ditirsin û em jê dûr dikevin? Got lê eno we di tişt cem we hene. Çi ye? Got we dinya xwe ava kiriye. Xedem û heşem û xwarin û refahiyet û qusûr û tiştê rahetî tev de we anîna ji dinya xwe re. We axiret hiştiye xiraba. Fa win dibê çi? Win naxwazin ji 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 emarê û ji avayiya win her ne xirab bikin. Belê Wan rast. tiştê xirab e. Win naxwazin. Ê ê ê bi aqil kî ye naxwa? Ê bi aqil dibê dinya xwe ava dike û axireta xwe jî ava dike. Her duka ava dike. Wextê vê ce di neqlê ji avayî diçê avayî. Belê rast e. Wextê ji avayê diçê avayî. Dûvra tiştekî dî jî di rojiyê de heye nû siheta Resûlullah dibêje dibê sûm û tesehû. Belê. Sûm û tesehû. Hedîs ne sehîh e miyê fil miyê lakin la be'se bîh. La be'se. Belê te dayît bi rastî mijara teqwayê mijareke berfire ye û ku mirov bikeve tê de mirov bi sana jê dernakeve. Lê wilo hema subhanallah ana te ev quwetiya Hezretê Elî rehma Xwedê lê be û Xwedê jê razî be wek kerremallahu wechuh Îmamê Elî kerremallahu wechuh wextê ku dibêje teqwayê bi mirova dê zanîn el hiye mexafetul celîl الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. ئیجە دبێ جارکێ ژ حاتمێ ئەسەم ژی پرسینێ گۆتی عەلا ما بەنەیتە تەقوا یا حاتم تە تەقوایا خوە ئاینداری تە لسەر چ ئاڤا کریە؟ گۆتی لسەر چار خالە لسەر چار تشتە یا یەکەمین گۆ مادەم کی ئەز دزانم ڕزقێ م وێ بگێژێ م di mijara rizqê dilê min rehet e û ya dî tirê jî Ez gihaştim wê baweriyê karê ku ez karê ku Xwedê Teala li ser min nivîsandiye kes dêl min venake ez ana pêv mijûl im. Û yan dîtirê jî min got ez çiqa xwe vişirim ez ji ber çavê Xuda nayê me winda. Yê ez fedî dikim Xuda min di karekî de bibîne ku ne laeq be. Yan min di bêemriya xwe de bibîne yan min di guneha de bibîne. Û yan çara ku min nas kir ku mirin ji nîşka vatî. Ji bo lêkê min xwe jêr amade kiriye mîna bûkekê gote bişênê ji zavê wê re. Îca mijara teqwayê bi rastî berfire ye ku mirov bikeve tê de mirov bi sana jê dernakeve. Lê belê ji ber ku me got em ji heyva Remezanê bihurt ne û mijara me jî piştî heyva Remezanê arkê me çi ye yan ya kar yan çi karê me heye. Lê belê em nas bikin mamoste çi bandora rojiyê, rojiya heyva Remezanê di exlaq û silûkê mirov de. Rebbil Alemîn dibêje yani teqwa femen ittaqa ve aslaha fela xewfun aleyhim ve la hum yahzenun. Belê seda. Heyva rojiyê dibistana, medreseya. Medresa ku berê yekî didê xêrê û berê yekî didê riya rast û berê yekî didê Xweda û berê yekî didê misilmanî û riya berê yekî ji riya xwe her diguherî. Û dielimê mirov dideribênê dielimê ser tişta gelek tişta. Ewel tiştê ku tê tê elmadin me dielimên ala sebir. We sebir divê însan sabir bî û ê ku sabir bî cihê wî cinet e. Xêra sebrê gelek e. Yek ji ji rojiya Remezanê yekî dielimênî ala sebir. Ez sebir dibêjin sewabuhul cenne. Wallahu me'as sabirîn. Û yekî dielimênî înû baweriyayî bi Xwedê Xwedayî bî. Û yekî dielmînin ser rastî, rast, mirov rast bê derew ma derewa nekê, ev rastbû jî kê rêka wî digihênê bihiştî, wî digihênê cînetî. Yekî dielmînê elel emana, emana. Bîmana çima emana? Inu niha însan bi rojî bê qe ê dîtirê nizanê ku ew bi rojî ye. Û mumkin e muftir jî bê û ji xelkê we ye birojî bî. Lakin li'ennehu emana wî bi Rebbil Alemîn heye û baweriya wî bi Rebbil Alemîn heye felîzalik rast bê rast e û teedê li kesî nake û hîle li kesî nake û xiyanet li cem nîne. Xiyanet nîne. Însanekî ku muftir bî û bêje wela ez birojî me ev xain e. Xiyanet Rebbil Alemîn kir û xiyanet li beşer kir. Dibê wa dielimînî alel emane. Rojî eyda yekê dî yek dielimînî nîzam. Nîzam yekê dielîmîne. Nîzam biheys inu pevra paşîva dixwin, pevra diftirin, diçin mesela li mêjiya pevra li mêjiya eşayê dikin, pevra li mêjiya tirawîha dikin. Ev Leyletul Qedr a, ev nîvê Remezanê ya, ev ewelê Remezanê ya. Tenzîm tenzîm ji insên re heye. Welîzelke niha em dibînin wextê ku dibê êvar berî mexrebê bi nîv saetê bi ribek saet mêzên kes sûkê de namîne. Êgo bi rojî bê diçê êgo ne bi rojî jî bê diçê. Diçê bo nîzam nîzam. Fe ev jî kê ji ji xêratê rojiyê ya û ji xêratê heyva Remezanê ya ku inu berê yekê didê nîzam û berê yekê didê sebrê û berê yekê didê sidqê û berê yekê didê emanetê bî nefsil weqt tişkî dî jikê rojî heyva mexfîrê ya. Maşallah. Gunhêkî dixefirênê û peleyekî spî dikê û berêkî didê riya qenc û berêkî didê xêr û xêrata a fa ê ku bixwazê fêdê ji heyva Remezanê bikê wê jê kî. Eme ê ku Hay jê nebî û guh nedî ew vê cebû xisirî. Belê te Xisirî got. em ê bêjine wa em ê teziya wa kin. Inu ya ya filan ya kiza gerek em teziya te bikin. Ev firseta hate ji te re û te ti fêde jê nekir û hey tê mirê û li pêşiya te muhasebe heye. Belê belê. Muhasebe. Te got rojî heyva mexfîrê ye. Ha. Û ya etiq mînen nar e. Ha. Delîlê te çi ye mamoste? Tu dikarî delîlkî ji me re bînî? Ha. Berî wêne inu evê ku rojî negirtin û Remezan çû û furset nedîtin û xisirîn û em herin ezawa bikin û em bêjne wa cebberallahu musîbetekum. Resulullah çi dibêjê? Dibê kullu ummetî yedxulûnel cenne. Hemû dikevine cenetê de. Kullu ummeti yedxulûne cennet biya. Illa illa kiya illa men eba. Ê ku naxwaze herê cenetê. Naxwaze herê bihuştê. Ya gotin ya Resulullah kî kî naxwaze herê bihuştê û kî naxwaze herê cenetê û herê rahetê. Got ê ku biyan bike ew ê çê cenetê. Ê ku biyan neke mana Feqed eba. Ew naxwaze herê. cenetê. فمن اطاعني فقد دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. فقد أبى. آه. دليلا إنه رمضان أو هيفا روجي هيفا مغفرة وهيفا عتق من النار. دبي رسول الله صلى الله عليه وسلم شو دركة سر منبري. منبرا رسول الله سيد درجة. سێ پێپەلوک بوو دەبێ وەختێ چوو پێپەلەکە ئەول گو ئامین ئامین یانی یا ڕەبی تە دعای مە قبول بکەی ئامین یانی استجب دعای مە قبول بکە دەبێ گەها دە پێپەلوکا دووە گوت ئامین گەها سیا گوت ئامین ئۆ خلاص پشتی گۆدا کەت سەحابیاجی پرسی گو یا رسول الله ما دیت سێ دەربەتە گوت ئامین چما گوارێ جبریل هات Di pîrpelûka ewil de hat cem min. Got kî giha Remezanê, heyva Remezanê û ji heyva Remezanê derket û gunhî wî nehatine mihandin û pelî wî spî nebû, pelî wî spû pelî spû nebû bu'den lehu. Çi mana bu'den lehu? Inu musteheqa ku nekeve cennetê de. Ev ev musteheqê êgira. Bu'den limen edrake Ramadane felem yughfer lehu. Ev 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 manayê ne inu Ramadan heyva mexfiretê ya û heyva ku hefzayekî ji êgir dike û heyva ku berêyekî didê riya xêrê û didê bihiştê. Ya diduwa pêpeluka diduwa Yani evna ne mewduê me ye bes em nayê. Pêpeluka diduwa ku kê ku dê û bavê xwe bibînî. Di mezinayî de dê û bavê xwe bibînî. Ya diya xwe bibînî ya bavê xwe bibînî. Ya her duka bibînî. Û ku nekevê cinetê de manayê ew mustehiqa ji êgir re. Û û heqê wî ye ku bikevê êgir de. Ha. Li'ennu dê û bav di meznayê de bê du derî ne, her du derî dibine cinetê. Madem kî te guh neda dê û bavê xwe, mana kêfa te ji cinetê re nayê, tu dixwazî gotarê riya dîtirê, here riya dîtirê. Ev ev delîlê me ya dîtirê dibê ê ku meselen behsa te ji wa re hate kirin û navê te hate gotin û dua ji te re nekirin ew jî gerek bikevê êgir de û nekevê cinetê de û ew musteheqê êgir a. Yanî navê Pêxember aleyhî selatu weselam welem yusellî aleyh. A. Dibê Cibrîl gote me men edreka Ramadana felem yughfir lehu febu'den limen edreka Ramadana felem yughfir lehu. Qul amîn. Dibê gote min ku qul amîn fequltu amîn. Maşallah. Bu'den limen edreka ebeweyhi ehadehuma ew kileyhima felem yedxulil cenne. Qul amîn. Qultu amîn. Bu'den limen zukirte indehu felem yusallî aleyk. Qul amîn. Fequltu amîn. Hedîs sehîh e û iştegalî ser nayê. Belê mamoste bi rastî te wilo hinkî em ê arî hevdû bikin wek navberkê yanî ew kesê ku ku di heyva Ramadanê de bi valayî ji dest xwe berda û ev roj wilo xweş ku nayên hedê wesfetê Bi valayî an bi hesanî xwe ji heyva Ramazanê mehrûm kir. Dibê carekê Zelqurneyn hin dibêjin pêxember e ji xwe û hin dibên qencek ji qencê Xwedê her em mutefeq in ku melekê dinyayê bû. Dibê ew artêşa xwe ketine ji keftekê de. Qey baranek li wa daye ketine ji keftekê de. Di wê ji keftê de dimeşin qederekê mane xirt xirt ji bin lingê wa tê. Lêpirsîn kir beyaz el qurnîn ma ev haya çi tişt e? Dibê wala ev haya kevir in. Ê go rajê poşman e. Û ê go nerajê jî poşman e. Dibêna gotiye madem kî em rajnê em ê poşman bin hema em narajnê. Hina gotiye madem kî em narajnê em ê poşman bibin em ê rajnê. Hina gotiye madem kî hege em rajnê em ê poşman bibin û em rajnê em ê poşman bibin. Rajne çend libekî xistine bêrîkê xwe de. Dibê dema ku baran sekîniye ji wê şikeftê derketine dinya şev e. Dibê derketine dinya li wan bûye roj. Gotî ka min bê çi ew kevir çi kevir in? Bê meydan din ew kevirê giranbuhayî pîroz in. Ew yaqût û murcan û ev kevirê tu ji min çêtir wan nas dike, ev kevirê got kevina gustîlka, ev kevirê buha. Ê dibê bi rastî jî giştik poşman bûn. Ê go neraşt ê go xweziya min raşt alibekî. Û ê go raşt bê go xweziya min xurçkê xwe tijî bike. Bawer bike heyva Remezanê jî bi vî awayî mamoste însan poşman dibe. Dema go heyva Remezanê bi oxira xwe de diçe go ew heyv temam kêliyê wê temam Bi razîbûna Xuda, bi zikrê Xuda, bi xwendina Quranê, bi karên pîroz û paqij giştik wextê xwe tijî nekir bi vî awayî. Û ji xwe ê ku rojî negirtibe poşman dibe sibe wê bi qehfê xwe keve û rengî ku xêra rojiyê mezin e wek ku zatê pêxember silav li Xuda lê dibêje, Hezretê pêxember dibêje ser zimanê Rebbê Îzzetê Ve kullu amel ibnî Adem lehu illa sewm fehuve lî we ene eczî bî. Lê belê mamoste wek îro ro em ji heyva Remezanê derbas bûne. Çi ji her kesê oldar ê bawermend ê misilman tê xwastin piştî heyva Remezanê? Piştî heyva Remezanê weke ku dibê wê deftera xwe deynê ber xwe Wê hîsabatê xwe kî. Muhaseba nefsa xwe kî. Weke dibê hasîbû enfusekum qebla en tuhasibû. Qebla en tuhasebû. Wê meyzinî heket ku di Remezana xwe bi xêrê biwartiya û bi emelê salih biwartiya û bi riya rast biwartiya ber şukrê Rebbil Alemîn bikî û hemdê Rebbil Alemîn bikî. Wextê ku muhaseba xwe kir û meyzand ku ino Remezan ji destê wî çû û furseta rojiyê ji destê wî çû, fa manayê na û zanê ino mirin dûv de ya, gerek vegerê ser riya rast û vegerê toba xwe bikê, tobe bikê û vegerê îstixfarê, îstixfara xwe bikê. Îstixfara xwe çi fêyda îstixfarê ya? Îstixfara xwe xwe tê bikê ewelen ew gunhê wî ne belkî Rebbil Alemîn bimehênê. Sefha pelî wî spî bikî ya dîtirê jî kî îstixfar dinyayê re jî baş e. Jê ji dinyayê re jî baş e. Çi îstixfar baş e? Îstixfar baş e wê wê rizq ji te re ênê Rebbil Alemîn di Qur'ana xwe pîroz de dibêjê ser zimanê Nûh dibêjê dibê fequltu estexfiru rabbekum innehu kane geffara yursilis semaa aleykum midrara. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم أنهارا ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. إذا فلانو وەختێ گۆ تە حیساب موحاسەبا خو کر و تە مەیزان تە رەمەزان بخێر و خوەشی جەم تە چوو شوکرێ رب العالمین بکە تە مەیزان گۆ تە ئن و تێ تەقسیراتی تێ چێ بووە پەلەکی نووڤەکە و تۆبە بکە و ڤەگەرە ڕیا ڕاست لئەنو مرن دووفتە دەیا و تێ چێ و میکون تە تفیدە نەکرد نا دنیا خۆ تە فێدە کرد نەژ ئاخرەت دی خۆ فێدە کرد و وەختێ گوت بێژێ نو وەڵا استغفار یعنی ژ بۆی گونهێمیج عەفو بکەی دنیای دژ فێداویش تر هەیە فێداویش تر هەیە لئەنو استغفار رزق سەر تە تێتینی و استغفار سونەتی ئەنبیایە ئێ ئێ پێخەمبەرایە رسول الله دبێ مژیک وەکە مژیک کێ دهێ سەر دلێ me وەکە مژیکە کێ دلێ گرێ سەر دلێ me ئەز ڕۆژێ سەد دەربی استغفارا خۆ تێنم فمادەم کی وەختێ گۆ رسول الله استغفارا خۆ تێنین و وەختێ ئەنبیا و مرسلین استغفارا خۆ تێنین و وەختێ پێخەمبەر را مستوى تیژی استغفارا خۆ بێنە و صفحەکە نوو بکە ji bo ku tu nexisirî ne dinya û ne axira. Îzen metlûba ji însan îstixfara xwe bênî ê ku firset ji destê xwe berda û tu fêde ji heyva rojiyê nekir û tu fêde ji dibistana Remezanê nekir ber pelekî xwe nû veka û tewbe bika û îstixfara xwe bêne û neqeba xwe û Rebê xwe xweş bika û neqeba xwe û birayê xwe yî misilman û birayê xwe yî însan xweş bika. Belê û ji xwe îstixfarî jî pêxember dibêje silavên Xweda lê dibê min lezîme li îstixfare ceale lehu min kullî dîqin mexrece we min kullî hemmin ferece we rezeqehu min heysu la yehtesib. Maşaallah yanî tu nerê ew kesê ku îstixfarî pirsika ser zimanî wî be. Pêxember dibêje silavên Xweda lê dibê wî çi tengayiya wî wî derdixê û wek gotî nayê lê gotiye gevê ez tengayiya de û werezeqo min heysu la yehtesib. Ya dîtirê jî Hezretê Umer Xwedê jê razî be dibêje berî ana de eman ji me re hebûn di dinyayê de. Yek bi oxira xwe çû û ma yek. Emana yekemîn zatê pêxember bû silavên Xweda lê, lora Xwedê Teala dibêje we ma kana Allahu liyu'azzibahum we ente fîhim. Û emana di dua ku îstixfarî ye. Mu'azzibahum we hum yestagfirun. Maşaallah yanî bi rastî jî îstixfarî gerek însan gunehkar be, Tu li axiretê digere, tu li dinyayê digere, tu li çi digere bera îstixfarî pirsika ser zimanê te be. Îstixfarî wek gotî der dermanê her derdî ye. Lê belê em ê vegerin mijara xwe te dibêjim me got ew tişê ku ji kesê misilman piştî heyva Remezan bê xwastin îstixfarî ye. Ew cuda kir. Tobeya û îstixfariya. Evê ku fêde ji heyva rojiyê nekiribin. Ema ê ku fêde ji rojiyê kiribin fe manayê ber şukrê Rebbil Alemîn bikê êno rojiya yîne bi silametî çû û riya rast çû û ber bimêne ser vê riya xwe. Ser vê riya rast ber bimêne. Lano ev riya wî ne ya wî digihênê bihiştê û digihênê necah û felah. Ê baş e mamoste em ê bêjin te got ê go negirtiye ber îstixfariya xwe bîne û ê go girtiye teyib ev însanê go rojî digirin ti nîşan elamat hene go Xwedê Teala ji wa qebûl kiriye rojiya wa? Elamet hene. Ewelen elametê û nîşanê ku Xwedê rojiya vî mirovê hana qebûl kiriye êno ew ê derkeve ji heyva rojiyê. Û wilo ehda in ehda halen û ta mutî'a ji Rebbil Alemîn muamelayî xweş dibê, exlaqî baş dibê, gotina wî nav xelkê re xweş a, riya rast dîsa ser riya xwe rast dimînî û weke tu bêjî daîmen beşûş a û daîmen kêfa wî ji xêrê re tê û kêfa wî ji riya rast re tê û kêfa wî ji ehlê xêrê re tê li'ennu ew dibêjê ev Rebbê ev Xwedayê min î ku di Remezanê de mewcûd e piştî Remezanê jî mewcûd e. Ew jî piştî Remezanê jî mewcûd e. Û ev Reb Xwedayê ku di Remezanê de mewcûd e û piştî Remezanê jî mewcûd e, gotiye me mademkî ku tu ser vê riyê bimeşî guneh ne tey hebin jî kî em wa gunha dimihênin ji te re. Çima dimihênin? Lê te miqabilê wa gunha te xêr kirin. Ew xêr tê Gunah dimihînî û sîfatê wî jî kê weke ku Rebbil Alemîn dibêjê di Qur'ana xwe jî pîroz de we îbadur rehmanî lezîne yemşûne alel erdî hewnen we îza xatabehumul cahîlûne qalû selama. Îzen daîmen şixulê wa selam e. Ne ku selama çi ye? Bi mane inu îzaa kesî nakin, tedîl kesî nakin, Derewa nakin, malê xelkê naxwin, riya wa rast a, daîmen mirin pêşiya wa bîra wa ya û daîmen herdom jî herdem jî di îstîdada mirinê de ne û di kara mirinê de ne û ê ku daîmen mirin li pêşiya bîra wî bê û di îstîdada mirinê bê wê riya wî rast bê. Resûla dibêje tu bê çi? Îtteqîllahe heysû ma kunt. Daîmen tirsa Xwedê ber dizikê te de bî. Heysû ma kunt. Ve etbi'i seyyi'etel hesenete temhuha. Wextê te di guneh jî kir cehd întîbah bika û îstixfara xwe bêne li'enû wê hesena ku tu bikî wê wê seyyi'ê mihînî. Ve etbi'i seyyi'etel hesene temhuha ve xaliqin nase bi xuluqin hesen. Maşallah. Îzen ê ku ji Remezanê fêde bikê tê mîzenê ku exlaqî wî qenc çêbû. Muamela wî baş çêbû, daîmen bi selam li cem heya, eman li cem heya, rastî li cem heya. Fe ê ku lê meydanê wela vîna ji ji dibistana Remezanê û ji heyva rojiyê fêde kir. Û Rebbil Alemîn jî dibêje, dibê îlla men tabe we amene we amile amelan salihan fe ulaîke. Ulaîke çi ye? Yubeddilullâhu seyyiâtihim hesenâtin. Maşallah. Ve kânallâhu gafûran rahîma. Û li ayeta xwe dî dibêjî pîroz bê innel hesenâti yuzhibne seyyiât. Seyyiât femana zalik evê fêda ji heyva rojiyê kir û ma ser riya xwe rast Û ma ser riya ku Xwedê jê re gotiye, jê re beyinandiya, wê ser wê riyê meşî. Belê, belê. Ê baş e mamoste, em bi kurmancî dibêjin Sofiya Remezanê. Ha. Subhanallah beşek ji mirova heye. Ha. Tê min erê ku heyva Remezanê tê kirasekî spî li xwe dikin. Komekî ev ê feqa jî didin serê xwe û tizbeheke sedlib jî tînin. Û dibin ji kesên wek gotî beşdarê mizgefta û tu nerê heyva Remezanê her pênc ferdê xwe li mizgeftê dikin, tu li wan nerê li mêj dikin, navê çi ye Quranê dixwînin, tizbîya ewbarê zikrin, ewrad in. Lê belê dema ku Remezan bi oxira xwe de diçe mexapin ji şanê van kesa wê tizbîya xwe dadileqînin, Qur'ana xwe jî dixine tûrkê wê de devê wê lê digirin wê jî daleqînin, wî kirasê xwe jî dipêçin dixine sebetkê de û wî kumê jî dihêlînin û dibê yela bi xatirê we hetanî Remezana gobê. Ev ê wilo em ji war dibê Sofîye Remezanê. Di derheqê vayê wilo de ke wek şîretek Tu çi di Ev var dibêjî? Ji Bişr el-Hafî pirsîn Got ma çi raya te di va însanê hana de va mirovê ha de heye got di Remezanê de tu ma dibînî heyva Remezanê baş in û riya pa baş a. Û tu di yanî hêviya xêrê ji wa dikî. Ku Remezan, heyva Remezanê çû di vegerina wextê xwe yî berê û di vegerina tebiê xwe yî berê û dev ji taetê û îbadetê diberdin û riya wana nexweş dibê. Got, Bi'sel qewmu haula. Bi'sel qewmu haulay. Ev însan ne ehmeq in û xafil in û xêra mesleha xwe nizanin û nizanin ino Xwedayê ku Remezanê de mewcûd e xaricî Remezanê jî mewcûd e. Fe wextê ku tu meslehayê bixwazî gerek emelê te dûv dirêjî hev bî û dûv hev de bî. Tu nebê weka ku Qur'ana pîroz gotiye Rebbil Alemîn tu nebê weka wê pîreka teredînî û ya ku Aqilkê wî elaqe min nebû, dibêjinê de Reyta bintu Se'd, Reyta bintu Se'd Qur'anê behsa wê kiriye. Dibê pîrekeke wilo weke xefletê pê re hebû, nezanî pê re hebû, xeşamet pê re hebû, sibihî wê re bê ew û xuya dike ku ku hinek me perê wê jî hebûn, wê re bê hinek pê keçik jî pê re ne, qîz pê re hene, rabê Wê hiriyê rêsî. Wê hiriyê rêsî. A dirêsî. Piştî ku dirêsî bi tiştekî mureteb û qenc û gelkî xweş heta êvarî bi vî şoxlê dikê. Êvarî vêca wê re bêrûnê û wê hiriyê wê wî rêsî tev deve dîsa jev vekê. Wê jev vekê û şoxlê ku kir xira kir. Şoxlê ku kir kir. Evê Remezanê jî Rebbil Alemîn jî dibêjî û em jî dibêjin Inu weka rêta nekin. Rêta bintu Se'd. Quran çi dibêjî? Wela tekûnû wela tekûnû kelletî neqadat ghezleha ghezleha min ba'dî quwwetin enkâfen. Rîst herî dirîst û dişixulî û piştî ku xilas dikir dihat dîsa divekir. Wela tekûnû kelletî neqadat ghezleha min ba'dî quwwetin enkafen. Dîsa vegera weka benî weke'ennehu ya filan te ti şixul nekir û tiştê ku te kirî jî kê ji te re nema hate hesibandin û tiştê ku te kirî jî weke berîka ku qula tiştê ku xwe tê de çû. Te xwe xira te xira kir. Fe îzen wextê ku însanê zane bê û bi aqil bê Remezan xêr kir û riya rast girt gerek bimînî ser wê riya rast. Gerek bimînî ser wê riya rast û nevegerê ser edetê xwe kevn û tebîê xwe kevn û ser riya xwe her. Belê belê. Yani wextê vegera bû weke wê jinka ku gotin Reyta bintu Se'd. Reyta bintu Se'd. Tişkî dî vê cihaya انه رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني عملي وینا دائما مستمر بوو. Erê. Mustemir. Berdewam bû. Berdewam. Ji hev nequtkirî bû. Berdewam bû. Ji Aîşe pirsîn got keyfe ke çilo emelê Resûlullah keyfe kana emelû sallallahu aleyhi ve sellem qalet kana emelû dîma. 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 Berdewam e. Berdewam e. Û ji Resûlullah pirsîn got got çi emel wilo qenc e? Got efdelul emelî edwemuha we in qel. Maşaallah ev jî mizgînîk e. Efdelul amalî edwemuha we in qelle. Erê ê de baş e mamoste. Wextê got hindik bî jî kê bes lakin mustemir e. Ê baş e bêguman karê pîroz pir in. Nayên jimarê û rengê wê jî gelek hene. Di piştî heyva Remezanê de dikarê naşin me bide kar ku kesê bi rojîker ew kesê xweda aqil lê xwedî derkeve û lê miqate be û wek gotî rojê xwe bi valayî bernede piştî heyva Remezanê. Aywa. Esla me got inu evê Remezan heyva Remezanê û heyva rojî rojî girt û piştî heyva rojî vegera ser tebîê xwe yî kevn evna Riya rast berda û ne ne dû fiştexaliya Resûlullah de ya û ne de fiştexaliya Xweda de ya. Innema Resûlullah gotiya Abdullah ibn Umar ya Abdullah la tekun misle fulan kana yequmu leyl fetereke qiyame leyl. Wilo nekim. Û Rebbil'alemîn dibêje evê ku ku taatê taata wî dikin di di Remezanê de. Fe'budhu westabir li'ibadetih. Bimêne ser riyat. Dûvra Remezan rojî tê de heye û xêr tê de hene û etaet heye. Lakin piştî Remezanê jî kê xêr hene û taet heye. Piştî Remezanê roja sitnê mîne şeşê Şewalê heye, roja pêşembê û dişembê heye, roja heyva sê rojê di heyvê de 13 û 14 û 15 hene, roja Erefê heye, hec heye. Ev tev de piştî Remezanê ne. Gerek tu ji vana gafil nebî. Yani dûre zekat heye, sedeqat hene, ev tev de îbadetê ku hene piştî Remezanê ne. Piştî Remezanê ne. Û Resul Pêxember dibêjî çi? Men sama Remezan ve etba'u sitten min Şewal fekennema sama dehre. Maşallah. Keennehu te tu Sal û 12 meha bi rojî. Sal 12 meha tu bi rojî. Çi mewlû dibê heyva Remezanê bi deh heyva ya. El hesenetu bi eşrî emsaliha. Ev şeş rojî hene yekê bi şêst rojî ya. Ew jî bi deh heyva. Ev bû 12. Fema navê wextê ku te piştî Remezanê te rojiya Şewalê girt Keennehu sar bi 12 meha dibrûşî. Belê belê. Rojiya Erefê dibê ehtesibu alallahi en yukeffire senetel madiye ve senetel qadime. Rojiya Erefê jî kî dibê gunhê de heye di sala efû dikê ya ya çûyî û ya gobî. Fehm dibêjine wana nûya filan. Madem kî tu di Remezanê de û di rojiya Remezan te rojî girt û tu rast meşî û te riya rast girt. Piştî Remezanê jî ew rebeyê ku li Remezanê mewcûd e di piştî Remezanê heye mewcûd e. Ê ê ku îbadeta Remezanê bike Remezan çû. Ema ê ku îbadeta Rebbil Alemîn bike Rebbil Alemîn mewcûd e. Rebbil Alemîn mewcûd e. Rojiya, li mêjên, zikra, qîraetul Qur'ana ya delîla heca. Gelek tiştî hena yanî. Bi rastî jî mamoste em gelekî kêfxweş bûn. Got dîsa jî te xaleka me bi zengîn kir, te tijî şîret û waaz û irşadên giranbuha li me û li beşdara te kirin. Em gelekî kêfxweş bûn. Got dîsa jî tu li me bû mêvan. Gotina tey dawî bi kurtayî ji beşdara re. Li gotina talî wextê goyek hate cem Resûlullah pêxember goya Resûla qul lî qewlen fil îslamî la es'elu anhu eheden geyrek. Ez kesî napirsim şepî ve bes gotineke yanî sivik ji min re bêje û kin kin û rind kin û rind. Qul amentu billahi thumma istaqim. Maşallah. Qul amentu billahi thumma istaqim. Wiha ma ez istiqamê çi bê? İnnellezîne qalu rabbuna Allah. Ev vêca Rabbil Alemîn gotiya. Qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Çi fêda wê heye? Tetenezzelu aleyhimul melaîke. Melaîke tên cem. Ella texafu. Beşaretê mizgîniyê dine we. Ella texafu we la tehzenu we ebşiru bil cenneti letî kuntum tuadun. Nehnu ewliyaukum fil heyati dunya we fil axire we lekum fîha ma teştehî enfusukum we lekum fîha ma teddeun. Fîha ma teştehî l enfus we telezzul a'yun. Fe îzen xebera me talî ku em ji we re bêjin inu ya birayê misilman ti bi Remezan te taeta Xwedê kir û te rojî girt piştî Remezanê jî bimêne ser wê wê riya xwe û ser wê riyê bimeşe û ev riya xêrê ye û ya necatê ye û ya ku te bigihênî redaa Rebbil Alemîn û ya te bigihênî bihişta Rebbil Alemîn û dûre melaîket jî bi te re ne. Belê gelek spas mamosteyê giranbuha. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din û mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum. Wa rahmetullahi teala wa berekatuh.